bajarê Hesekê jî ji bo bîranîna şehîdên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kêliyek bêdeng li dar xistibûn. Nûçegihana me Sara Hesen ji Hesekê bi me re ye. Sara dema we baş be. Peyama gel çi bû li wê dera? Belê jiyan dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Berê her tiştî hemû şehîdên Tevgera Azadiyê bi taybet şehîdên berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê em li hemberî wan bejna xwe ditewînin. Em sersaxiyê ji malbata wan re dixwazin. Her kêliyê bêdeng li hemû deverên Bakur û Rojhilatê Sûrî hatibû destpêkirin bi taybet bajarên Kantona Cizîrê. Îro li xelkên bajarê Hesekê jî derketibûn qada em bêjin derketibûn qada bi taybet li hinda çerxereya Kavokê kom bûbûn û helwest û nêrîna xwe jî dabûn nîşandan. Ji xwe ew kêlî jî saet 12 û 10 deqa de dest pê kir. Rastî jî di wir de gelek peyamê gel hebûn zarokan bi taybet zarokên ku helbest diyarî Şehîdên Tevgera Azadiyê kir, şehîdên berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê kir. Di derbarê ev kêliyên bêdeng hatin rewsandin. Em dixwazin peyam hin peyama jî bigirin ji xwe kêlî xilas bû xelk êdî her kes deverekî de çû her kes çû kar xwewetê xwe. Lê niha yek ji welatiyekî koçber e bi taybet Koçberê Serîkaniyê jê yê ku helwestê xwe jî tîne ser ziman Mihemed Haco bi me re amade ye. Tu merheba ji te re tu çawa yî? Niha destpêkê me wêne jî dît ku em dixwazin nas bikin ev wêne bi taybet çima destê te de ye? Helwesta te ji bo wê wêneyê çi ye? Dixwazim ji me re parve bikî. Berî her tiştî ez dixwazim berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê bi dil û can em silav dikin. Rast e em îro li bajarê Hesekê ne lê rastî jî deqeya ku berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê çêbû dilê me ramanê me bi wan re bû. Ev wênaya destê min de ez bawer dikim di dilê zarokê heft salî heta 70 salî de ye. Rastî jî nasnameya rûmetê yê parastin ev şervanên me bûn. Dibe ku hinek şervanên berxwedan di wir de nehazir bûn lê ev wêne ji bo me bû sembolek. Di dîroka berxwedana Rojava de ma ji bo jî min xwest îro di vê çalakiya me ya ku beriya çend kêliyan ev qat tije bû yanî bi hezara xelk berê xwe dan bi dil û can berxwedana Şêx Meqsûdê silav kirin. Rast e îro li merasîm li Kobanî heye lê îro hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê bûne Kobanî û piştgiriya xwe ji bo şehîdên Şêx Meqsûdê dan diyar kirin. Ha di wir de zarok jî helwestê xwe dan diyar kirin. Tu helwesta van zarokan çawa ji me re dinirxînî ji temaşevanan re? Mirin tişta ku îro li Şêx Meqsûd çêbû wijdanê hemû mirovahiyê hejand, bi taybet jî yê gelê Kurd. Ev êrişa li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê qirkirina gelê Kurd bû. Zarokên Kurda te bala xwe bidayê, yanî îro di nava axaftinên xwe de bi hêsirên xwe, bi qîrîna xwe, bi dengê xwe xwestin berxwedana Şêx Meqsûd Eşrefiyê silav bikin. Ev nifşekî vî rengî bê perwerdekirin sibe rabê wê hemû bibin leheng. Rast e dibe ku îro Ziyad û Deniz û Leyla nav me de koç kirin lê Fikr û berxwedaniya wan nava me de ne. Îro zarokên çûk radihêjin fikrê wan, berxwedana wan ji bona ku bişopînin. Berxwedana Şêx Mesûd û Eşrefî nasnameyekî me rastî jî parest em wê dibînin. Wekî gelê Kurd, wekî ciwanên Kurd di dîrokê de kela Dimdim heye. Tişta li Şêx Mesûd û Eşrefiyê bû kela Dimdim a duyemîn e. Di kela Dimdê me pêşengê wê Xalê Lebzêrîn bû. Îro ro li Şêx Mesûd û Eşrefiyê di kesayeta Şehîd Ziyad Heleb de, Denîz Efrînî de rastî jî bûn pêşeng û dikanibûn Ev çekdarên ku îro di bin navê hikûmeta demkî xwe bi nav dikin, îro rûyê wan î rastî, hovetiya wan î rast derkete pêş ku çawa bi tang û topan êrîşî di taxên me yî Kurdan kirin. Ew taxên rastî jî ku bi çekên sivîl xelkê xwe diparastin vê rekê, hovetiya wan di wê yekê de aşkere bû. Qirkirina li hemberî gelê em bêjin Siwêdayê ya berava Sûriyê çêbû, xwestin bi serê Kurdan bê, lê şervanê Kurda bersiv dana wan. Em di meseleya me Di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de namîne. Îro bala xwe bidin hemû Rojavayê Kurdistanê ser piyan e. Ne tenê Rojava, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dengê hemû Kurdan çar perçeyê Kurdistanê kire yek. Ev wêne di dilê her malbatekî de gelek dost û hevalên me ji Başûr, Bakur me re axivîn wêne di malê xwe de taliqandin. Digotin ev wêne wê me re zîndî be hetanî ku em rastî jî mafê wan kesan bistînin yanî. Gelekî spas. Rastî jî her kes xemgîn bû bi vê yekê lê her kes jî helwesta wan hate diyarkirin. Helwesta te wekî koçber dawî çi ye? Peyama te çi ye? Peyama min ev e, em ti carî bê hêvî namînin. Ya ku me xilas bike, ya ku ji van êrişî komkujiyên ku li xelkê sivîl pêk anîn, li serê xelkê sivîl Şêx Mesûd Eşrefî anî, tenê hêza me QSD û YPG û YPJ ye. Banga min ji hemû gelê Kurd re. Bi taybet jî gelên Rojava, gelên Kurd yên ku em bêjin li tevahiya li derveyî Kurdistanê belav bûye. Bira bîr û baweriya me bi hêzên me bê. Em ê bi destê wan bikarin bersiva hemû komkujiya bidin. Xwîna van şervanan wê tu carî li erdê nemîne. Dema ku em sirûdekê ban dikin em dibêjin ey şehîd xwîna te li erdê namîne, rastî çi ji destê me bê. Rojnamevan bin, mamoste dibin, her kesek di karê xwe de wê şopa van şehîdanan berdewam bike. Îro dengê gelê Kurd bû yek, lê ev yekîtiya me jî dibe me bigihîne armancekî ku rastî jî em ê bikaribin berxwedanî û layiqî vê berxwedana Şêx Mesûdê wan çêbû. Ez heman demê wekî koçberekî Serêkaniyê 2013 ev grûpên ku êrîşî em bêjin taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê kirin, di 2012 de jî şerê Serêkaniyê kirin. Îro tola wan ê ku li Serêkaniyê hatin kuştin, tola wan li Şêx Meqsûd Eşrefiyê pêk anî. Lê em bawer in çawa YPG û YPJ 2013 Serêkanî ji van çetayên Çebhetul Nasra rizgar kirin, ew ê Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê û her du taxê me careke din ê wê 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 azad bibe. Û dawiyê de ez dibêjim berxwedana Şêx Mesûd Eşrefiyê ti carî bin neket, her dirûşme em dibêjin mirovahî bi ser ket lê rûreşiya wan ya ev hikûmet, ev çeteyên ku wan ve girêdayî derkete holê û her kesî jî îro rastiya van çeteyan derxiste pêş yani. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo we jî. Belê jiyan ji xwe peyama xelkên ser yê serê Kanî û yê bajarê Hesekê jî bi vî awayî bû. Lê tişta herî dawî ez dixwazim bêjim rastî jî zarokekî yê ku ew jî koçberê serê Kaniyê ye nameyek ango em bêjin nivîsandibû digot ey şehîd Ziyan hey ey şehîd Ziyad em şopedarê riya te ne em wekî zarokên şehîda rastî jî ev pir bi êş bû lê li hemberî van tiştana helwesta me jî bêtir de xuyanî kir û helwesta xelkê bajarê Hesekê jî bi vî rengî bû belê. Belê nûçegihana me Sara Hesen ji Hesekê me re bû gelek spas te peyamên gel ji me re ragihandin.